Besî ji we hemiya re. Bira silava Xudan ji we îro bereketî bîne. Îro roja heştê mehê ye, îro çarşembe. Xudan çi dixwaze îro me hemiya re bêje. Gava ez dibêjim hemiya re, werên ev gotina em hildin her kes ji bo xwe. Ne ev gotina ez gudariyê dikim, ez bêjim ev gotin ji bo xwişka min go, yan ji bo cînara min go, yan ji bo zilamê min go. Na, her gotin çi kitêbê de tê dengkirin, her kes bira hilde bo xwe. Xudan îro çi dixwaze me re bêje? Werên em gudarî kin kitêba Emsa derya 14 xebera siyî de. Bes yê mihom wekî em zanibin kîjan e tiştê rind ji bo cesetê me, kîjan e ne rind ji bo hestîkê me. Vira Xudan bi riya Salamon kurê Dawûd pêxember gelek şîreta deyn dike û vira dixwaze me ra bêje çi ne rind e ji bo hestîkê te û çi rind e ji bo cesetê te. Divê ji bo dilê yê vehesî, dilê rehet, divê eva jiyan e ji bo cesetê te. Lê divê hesûdî, hesûdiyê divê dipizîne hestiyê te. Em dibînin vira du tişt heye, ceset û hestîk. Heger em cesetê xwe de em jiyan dixwazin, wê jiyanê de gerekê em aza bin ji hemî hesûdiyê. Hesûdî divê tu pê nehesî ça hestiyê te dimaşîne. Lê heger em dixwazin jiyan vehesî û rehetî ji bo dilê xwe eva ku em rehet bin Xwedayê xwe de. Û piştî em dîsa dimînin Emseyê de derya 16 xebera pênca de. Divê her dilê yê babax ku dilê xwe babax e, ber çavê Xwedê tiştekî wek ne rind e. Tiştekî ku Xwedê ev tişta qebûl nake, babaxî û bilindayî û ev tişta ber Xwedê divê ne rind e. Divê heger yek yekê re jî dest dide, divê nefikire wekî tê bê gune pey kifşkirin. Em du ayeta ji şîreta Salamon me xwend bo îro roja me. Em dixwazin ser vê şîretê Salamon em xwe re îro hildin. Gava em dixwazin ku jiyan nav me de hebe û dilekî rehet, eva ji bo cesetê te ye. Dilekî rehet, heger em dibêjin dilê rehet ku dilê te ku tu rehetiya Xwedê dabî. Xwedan edlayî ye û Xwedan rehetî ye û ev tişta dibêje ji bo cesetê te ye. Gava tu dikevî nav tiştekî esebî û hesûdî, eva divê hestiyê te dimaşîne. Me çi vira hilda? Me hilda yê mihom ku wexta ev babaxî, ev hesûdî ku em xizmet kin ku ev tişta ne rind e ber çavê Xwedayê me. Em hev ra werên ser vê tiştê dawa bikin. Her kes ji me, ji min destpêkirî, em dixwazin ber wê Xwedayê vê erd û ezman em jiyanekî vehesî û rehet bin û em dixwazin ku ji bo jiyanê rehetiyê de ku hestiyê me jî pê re rehet be ku çiqo em ser vê dinyayê ber çavê Xwedayê xwe doxrî em diçin. Xwedayê min ez dixwazim tev xwişk û birayê xwe kê gudariyê me jî dike Xwedan em dawa dikin ku tu zanetiyekî bidî wek vira Salamon gotinê zanetiyê deng kir û gotinekî me ra got ku wekî çi rind e ji bo cesetê me û çi ne rind e ji bo hestîkê me. Û Xudan tiştê çi ber çavê te nehatiye qebûlkirin ku tiştê bilindayî Xudan. Heger yek yekê bi bilindayî Xudan dest jî didin hev re, lê dîsa nayne qebûlkirin ber çavê te. Ya Rab, em têne ber hizûra te ku tu alîkarê me bî. Ku em îro roja xwe me dest pê kiriye. Em her kes em hundirê xwe binêrin û em zanibin ku em jiyanê rehetiyê diçin yan ku em heye tişt ku nav me de hê gerekî bê derxistin û bê karkirin. Û em lavayê dikin bi navê Mesîhê xwe ku tu alîkar bî ji me hemiya re ku em her kes xwe nas kin û ber te bisenin û tu ev tiştê ne wek gora te tu nav her kesî ji me tu derxî Xudan ku em rast bin ber çavê te, ber ezmana, çimku Xudayê pîroz tu pîroz î û dixwazî her kes ji me pîroz jî bibînî bi navê Mesîhê me. Amîn. Ez bawer im ev şîreta Salamon ku. Îro we re hate dengkirin, em her kes em hildin ji bo xwe bo roja heştê mehê ku we re bibe jiyanekî pîroz bo navê Mesîh. Bimînin xêr û xweşiyê de. Bi navê Yesûa Mesîh. Amîn.